Li Qamişlo jî bi heman awayî bînerin hêja em niha bi rengekî zindî diçin wê derê nûçegana me Cûdî Elî li gel me amade ye da ku ew jî him peyam û him jî atmosfera wê derê ji me re ragîne. Cûdî dema we xweş be. Li Qamişloyê jî îro mûm ji bo 15 Gulanê li ser gorên şehîdan tê pêxistin. Ti li wê derê ye ji me ragihîn malbatên şehîdan ji bo 15 Gulanê ku îro çûne ser gora zarokên xwe çi dibêjin? Belê Alan dema te jî xweş be ji xwe sibê 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî ye. Ji xwe beriya vê bi vê boneyê ji nehê Gulanê ve çalakiyên komîteya wêje dest pê kirine. Rojane li seranserî Rojavayê Kurdistanê çalakî hebûn ji bo ziman him meş hebûn him semîner hebûn çalakiyên cuda hebûn. Îro jî roja beriya 15 Gulanê îro 14 Gulanê niha Li hemû bajaran bi taybet li bajarê Qamişlo jî li ser gorên şehîdan bi taybet li goristana Şehîd Delîl Saroxan ya li bajarê Qamişlo mûm têne pêxistin. Hinekî jî dîmenan ji we re bidim xuyakirin yên çûn û hatinê. Ev jî çalakî jî hem ji aliyê Meclisa Malbatên Şehîdan hem jî mamosteyên zimanê Kurdî ve hatiye birêxistinkirin û di nav de jî mamosteyên SEZEK'ê û gelek mamosteyên din ku ji destpêka destpêka şoreşa ziman va cihê xwe di nava Şoreşa ziman da girtin, ew jî li vê derê hazir in. Dixwazin bi vî awayî pîroz bikin. Ji xwe dixwazin balê bikişînim ser vê yekê ku destpêka şoreşê heya niha ji bo zimanê kurdî ji xwe gelek mamoste jî gihiştin asta şehadetê. Mirov dikare nêkî wan bi nav bike wek Şehîd Viyan Amara, wek Şehîd Zozan û gelek şehîdên din. Ez dixwazim niha peyama mamosteyekê bigirim. Mamoste Rênas Hesen bi me re hazir e. Kerem ke mamoste. Dixwazim destpêkê vê ji we bipirsim. Armanca we çi bû îro çalakiyekê bi vî rengî di nava gorên şehîdan de li dar bixin? Ez spasiya we dikim destpêkê de. Ez roja 15 Gulanê li malbatên şehîdan, li xebatkarên perwerdeya bi zimanê dayikê, xwendekar û mamosteyên ku bi sala bi zimanê xwe, bi çanda xwe, dîroka xwe perwerde dibînin ez pîroz dikim. Rastî îro me xwest li goristana Şehîd Delîl keda şehîd û xebatên şervana ku bi sala berxwedanî dane meşadin di asta wê de canê xwe jî feda kirin. Me xwest îro çalakî ku li goristana Şehîd Delîl Sarûxana Mûma pêxin. Ji ber bi saya şehîdê me têkoşîna bê hempaya ku hate kirin îro em bi zimanê xwe jiyan dikin, bi zimanê xwe diaxivin. Bi keda şehîdê me îro ew aramiya ku hate çêkirin, xebatên ziman gihiştin astekî herî berfireh ku heta roja îro jiyan dike bi awayekî xwe ê zindî. Ji ber vê yekê me xwest em îro taybet vê çalakiyê wek wefdayînekî xwedî şehîdê xwe derkevin. Ji ber ew in ê îro em gihiştina vê astê bi saya wa bo rastê. Ji xwe hikûmeta demkî wek mersûmek biryarnameyek derxist ku zimanê kurdî jî di nava wê biryarnameyê de cih digire. Lê gelê kurd mamosteyên zimanê ku destpêka şoreşê de yên ku ji bo şoreşê şehîd bûne jî em vê yekê qebûl nakin dixwazin zimanê kurdî fermî di destûrê de cih bigire. Peyama de we derbarê vê de çi ye? Rastî jî îro gelê Kurd li Rojavayê jiyan Rojavayê Kurdistanê de bi sala berxwedan û têkoşîn daye meşandin. Em bêjin 15 sal ji şoreşê derbas dibin her du saetên bijarteyê ku hatine ku ji bî Rojavayê Kurdistanê werin rewakirin lê ev nayê qet nayê qebûlkirin. Îro bi perwerdeya bi zimanê Kurdî hatiye meşandin, bi hezara xwendekar û mamoste Ev xebat dane meşandin. Ji ber vê yekê zimanê me nasnameya me ye, zimanê me mafekî me ê rewa ye. Li ser vî esasî ew bingehê esasî ku di destûrê Sûrî de werê perwerde bi zimanê dayikê bê, bi zimanê Kurdî bê. Ji ber yekser yekcar jî ew perwerdeya bijarte ya ku du saeta zimanê Kurdî hatiye pêşkêşkirin ew nayê qebûlkirin. Ji ber em ê ji bo ku xebatê perwerdê bêtir û ji ber perwerdeya bi zimanê dayikê ew ê têkoşîneke me ya bê hempa bê, wê berdewam bê heta zimanê me ku nasnameya me û mafê me ê rewa di destûrê Sûrî de bibê bingihîn. Spas 15 Gulanê li we hemû mamoste. Li we jî pîroz bê, spasiya we jî dikim. Saet xweş. Belê Alan ev jî peyama mamosteyekî zimanê kurdî bû ku bi rastî peyama wan ew e ku ew ne tenê zimanê kurdî weke li gorî mersûm ango biryarnameya 13 hatiye diyarkirin, Tenê weke bijarte du saet bin ango azad be kî bikaribe bixwîne nexwîne ew dixwazin ku zimanê Kurdî bibe zimanekî fermî bibe zimanekî perwerdeyê bi taybet li herêmê Rojavayê Kurdistanê û di destûrê de fermî cih bigire. Ji bo vê yekê jî têkoşîneke mezin tê kirin. kirine. Ev demeke çalakî jî tên lidarxistin. Dixwazim îro vê jî bêjim, îro meşeke girseyî li bajarê Qamişlo hate lidarxistin. Belê Cûdî. Ew jî ji bo zimanê kurdî bû, gelek kes beşdar bûn. Wek agahî jî vê bibêjim, sibê jî 15 Gulanê li bajarê Qamişlo wê li Parka Azadî di saet şeşan de wê were pîrozkirin. Ev jî ji aliyê Însiyatîfa Ciwanên Rojava û SEZEK'ê ve ev çalakî têye birêxistinkirin. Sibê jî wê her kes bi girseyek mezin bi cil û bergên xwe yên kurdî beşdarî vê şahiyê bibe. Lê ev ne tenê weke şahiyekê wê pîroz bikine, ew ê bibin weke ku Biryara wan li hemberî hikûmeta demkî ya Şamê wê ew be ku têkoşîna ji bo bilindkirina asta ziman û fermîkirina zimanê kurdî be. Nûçegana me Cudî Elî gelekî spas ku te ew çalakiya çûyîna malbatan li ser gorên şehîdan û him jî peyama mamosteyan bi me re biparve kir.